Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Roj baş. Rojbaş. Rüne. Rûnem. Keremke. Spas. Navê te çi ye? Bawer e. Navê te bawer e? Baş. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Belê. Bawer. Tu Kurdî? Çima. Tu Kurdî? Erê ez Kurdim. He. Ez jî Kurdim. Baş e bawer. Tu ji kî bajarê yî? Ez ji Dêrsimê me. Dêrsim. Tu kî? Ez ji bajarê Dêrikê me. Tu ji bajarê Derîkê yî. Belê. He. Nizîkê Mêrdînê ye. Rast e. Ne diyor? Zanim. Rast e. Dünya bu derê her dem pir xweş e. Narige. Dêrîk bajarekî pir kevne. Weletekî baş e. Belê belê. Roj baş. Oo, Rojbaş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Çawane? Spas. Rüne bawer rüne. Ez rûnim. Keremke. Navê te çi ye? İşte dipirse. Ji te dipirsin. Jê re bêje. Navê te çi ye? Bawer e. Bawer. He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Azad e. Belê. Navê min jî Rojda ye. Belê. Rojda. Ha. Belê. Tu jî Kurdî? Belê. Ez jî Kurdim. Ew jî Kurd e. Baş e. Hûn jî Kurdin? Em her du jî Kurdin belê. Herî. Em jî Kurdin. Baş e Rojda tu ji kî bajarê yî? Ez ji Mêrdînê me. Em ne durî heve. Em nêzîkin belê. Belê Ew belê. jî Hûn ji ku ne? Ez ji Dêrikê me. Dêrik. Belê. Tu ji ku yî? ez jî Dêrsimê me. Dêrsim. Ê? Em ji bajarê Kurdistanê ne. Belê belê. Te na hemî tişt dizanî? Ez Kurdim wî zanim. Belê. Ew jî Kurd e. Belê. Wî jî zanim. Ez jî Kurdim. Em ya hemû ya. Kurdin. Navê min Azad e. Ez Kurdim. Ez ji Dêrikê me. Ê baş e, nexwe ez jî navê min Rojda ye. Belê. Ez ji Mêrdînê me. Ez Kurdim. Navê min Bawer e. Ez ji Dêrsimê me. Ez jî Kurdim. Navê te çi ye? Navê min? Erê navê te. Navê min Azad e. Navê te çi ye? Navê kî? Navê te. Yemin. Em nabêjin navê kî. Em dibêjin navê kê. Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te bawer e. Erê Bawer e. Navê wî çi ye? Navê wî Bawer e. Navê wî çi ye? Yewî. Erê navê wî çi ye? Nas nakim. Çi ye? Navê wî Azad e. He zanim navê wî ez derê. Ji gava ku em dibêjin navê te çi ye û navê min Azad e û navê min bawer e, em lêkera bûyînê bikartînin. Belê. Hûn fam dikin? Erê. Yani bi İngilizî to be, bi Fransî être. İja hûn dikarin vê lêkera bûyînê ji bo hemû kesan bikişînin. Mesela em dibêjin ez filan tiştim, tu filan tiştî,
ev falan tişte hûn dikarin bibêjin. بله Ka mesela bibêjin ez Kurdim, dewama wê jî tu bînî azad. بله Ez Yine. Kurdim. Tu Kurdi. Ev Kurde. Hûn Te em ji bîr kir. rast e. Em Kurdin. Hûn Kurdin. Ew Kurdin. Tamam. Eger mirov bixwaze neyîniya wê bibêje, bi Kurdî mirov tenê neyekê lê zêde dike. Bawer tu dikarî neyîniya vê lêkerê bibêje. Mesela ez yekê dibêjim dewama wê ji tu bînî. Ez ne Kurdim. Rast e tu ne Kurdî? Ka tu dewama wê bibêje? Ez ne Kurdum. Tu ne Kurdî. Ev ne Kurde. Em ne Kurdun. Hun ne Kurdun. Ev ne Kurdun. Bijîn. Tiştektin? Roj baş. Rojbaş. Rüne. Rünem. Keremke. Spas. Navê te çi ye? Bavere. Navê te Bawer e. Baş. Navete çiye? Navê min Azad e. Belli. Bawer. Tu Kurdî. Şuma. Tu Kurdî. Ez Kurdim. Ha. Ez ji Kurdum. Baş e Bawer, tu ji kî bajarî? Ez ji Dersimê me. Dersim. Tu kuy. Ez ji bajarê Derîkê me. Tu ji bajarê Derîkê. Belê. Nizikê Merdinê. Rast e. Ne diyor? Zanim. Rast e. Dünya bu derê her dem pir xweş e. Narige. Derîk bajarekî pir kevne. Pir xweş e. Weletekî baş e. Belê belê. Roj baş. Rojbaş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Çawane? Spas. Rüne Bawer, rüne. Ez rûnim. Kerem ke. Navê te çi ye? İşte de pirsa. Ji te dipirsim. Jî re bêje. Navê te çi ye? Bawer. Bawer. He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Azad e. Belê. Navê min jî Rojda ye. Belê. Rojda. Ha. Belê. Tu jî Kurdî. Belê. Ez jî Kurdim. Ew jî Kurd e. Baş e. Hûn jî Kurdin? Em her du jî Kurdin belê. Erê. Em jî Kurdin. Baş e Rojda, tu ji kî bajarî? Ez ji Mêrdînê me. Em ne durî hebe. Em nêzîkin belê. Belê Ew belê. jî Hûn ji ku ne? Ez ji Derîkê me. Dêrik. Belê. Tu ji ku yî? ez jî Dersimê me. Dersim. Em ji bajarê Kurdistanê ne. Belê belê. Te na hemî tişt dizanî? He? Ez Kurdim wî zanim. Belê. Ew jî Kurd e. Belê. Wî jî zanim. Ez jî Kurdim. Em ya hemû ya. Kurdin. Navê min Azad e. Ez Kurdim. Ez ji Derîkê me. Ê baş e, nexwe ez jî navê min Rojda ye. Belê. Ez ji Mêrdînê me. Ez Kurdim. Navê min Bawer e. Ez ji Dersimê me. Ez jî Kurdim. Navê te çi ye? Navê min? Erê navê te. Navê min Azad e. Navê te çi ye? Navê kî? Navê te. Yemin. Em nabêjin navê kî. Em dibêjin navê kê. Navê te çi ye? Navê min
E. Bavere. Navê te bawer e? Erê bavere. Navê wî çi ye? Navê wî Bawer e. Navê wî çi ye? Yevî. Erê, navê wî çi ye? Nas nakim. Çi ye? Navê wî Azad e. Zanım ne bir yazı der. Ji gava ku em dibêjin navê te çi ye û navê min Azad e û navê min bawer e, em lêkera bûyînê bikartînin. Belê. Hûn fam dikin? Erê. Yani bi İngilîzî to be, bi Fransî être. Ji hûn dikarin vê lêkera bûyînê ji bo hemû kesan bikişînin. Mesela em dibêjin ez filan tiştim, tu filan tiştî, ew filan tişte. Hûn dikarin bibêjin. Belê. Ka mesela em bibêjin ez Kurdim, dewama wê jî tu bînî Azad. Belê. Ez Bine. Kurdim. Tu Kurdî. Ew Kurd e. Hûn Te em jî bîr kir. Em. rast e. Em Kurdin. Hûn Kurdin. Ew Kurdin. Tamam. Bu. Eger mirov bixwaze neyîniya wê bibêje, bi Kurdî mirov tenê neyekê lêzê dike. Bawer tu dikarî neyîniya vê lêkerê bibêje. Mesela ez yekê dibêjim dewama wê ji tu bînî. Ez ne Kurdim. Rast tu ne Kurdî? Ka tu dewama wê bibêje? Ez ne Kurdim. Tu ne Kurdî. Ev ne Kurde. Em ne Kurdin. Hun ne Kurdin. Ev ne Kurdin. Bijîn. Tiştektin? Mane Kurdî hebûname ye. Mane me ye.